Dema xweş be temaşevanên hêja ji 18 meha çile ku bajarê Kobanê di bin dorpêçekî giran de ye ku îro li Kobanê bi taybet kehrebe tune ye, av tune ye, gelek pêdiviyên sereke yê jiyanê li ser Kobanê hatine qutkirin ku roj bi rojî rewşa Kobaniyan zehmettir dibe. Îro bi taybet em dixwazin behsa mijara qutbûna kehrebê li ser bajarê Kobanê bikin ku em ê niha li gel Hevserokê Desteya Enerjiyê ya Kantona Firatê ku heval Welîd Cumaan gel me amade ye. Em ê bêhtir mijara qutbûna kehrebê pirsgirêk di Kurd de ye çima heta niha kehrebe nehatiye û ev dorpêç yanî ranebûye. Em derbasî gel mamoste Welîd bin bêhtir em ê ji wî derfet bidin wî ji wî nas bikin. Yanî ji 18 mehê de kehrebe li ser bajarê Kobanê qut e. Gelek gotin di vî warî de derdikevin di mijarên kehrebê de ku hin dibên kehrebe qut e, hinek dibê kehrebe ne qut e. Yanî em dixwazin bêhtir ji we nas bikin pirsgirêka kehrebê li Kobanê tam çi ye, bi çi şêwazî hatiye qutkirin? Dem baş ji bo we jî ji bo tevayî qenar û nehirî. Ji wekî we gotî di 18 çêle de kerebe hate qutkirin. Mixabin kerebe li Kobanê û li Sirînê temam hebû. Pirsgirêkek di hundir saha tewzî'a di sedê de hat çêkirin û kerebe ser Kobanê qut bû. Piştî tensîq bi sedê de hat çêkirin ew pirsgirêka piştî sê rojan hat çêkirin hazirkirin û kerebe ber dane milî Kobanê û Sirînê. Lê mixabin piştî nîv saetekê de kerebe li ser Kobanê qut bû. Qutbûna wê kerebê jî li ser rê Enforê li nêzî metara Sirînê li wê derê keblê me li erdê ne. Hewldan pir hat çêkirin ku em derbasa wê derê bin kerebê çêbikin ji bo ku çeteyê girêdayî hikûmeta întîqalî li wê derê bû nehiştin em derbasa wê derê bin. Hewldan bi Selîb el Ehmer re hat çêkirin bi Helebê re ku tensîq were çêkirin ku em kanibin cîhetî emnî re eleqdar bikin ku em derbasa wê derê bibin xetê çêbikin. Lê mixabin heya niha tu muwafeqe natê dayîne. Niha hîna hewldanê we berdewam dikin ku hûn derbas bin wir çêbikin ya jî dema hûn derbasî wir bibin yanî pirsgirêk çiqas mezin e wê zû çareser bibe yan jî wê dereng çareser bibe yanî tam ew pirsgirêk çareseriya wê çiqasî dewam bike? Werşatê me hazir in, aliyetê me hazir in ji bo ku em derbas bin tenê têkilî were çêkirin em ê çêbikine. Yanî gor te tensîqî me ku tê were çêkirin di saetekê de wê kerebe ji bo Kobanî were çêkirine. Gorî wê jî em cîhetî eleqdar, cîhetî menî em bi kê derê em karin bi xwe digihîne wan em bi wan re tensîq dikin ku xetî 66 Kobanî û Sirînê bi hev de girê daye. Miheta Sirînê li ber Sirînê li ber mihetê bi xwe de xet qut kirine ji bo ku ew kerebe berdane Sirînê ye li ser Kobanê qut kirine. Gelek spas dikin mamoste got ev agahî bi me û temaşevanan re parve kir. Ser seran ser çavan. Belê temaşevanên hêja wekû mêvanê me jî da diyar kirin yanî pirsgirêka kehrebê ku bi zanebûn hatiye qutkirin ku keblên kehrebê yê ku ji navçeya Sirînê derbasî bajarê Kobanî dibin ku bi zanebûn hatine birîn hatine qutkirin ku gelek hewldanên Desteya Enerjî ya bajarê Kobanî jî ku hewl dide derbasî wê deverê bibe wan keblan çêbike lê ji aliyê wan komên çeteyê ku di wê derê de ne nahêlin ku ev karmendên ên Desteya Enerjiyê Kantona Firatê derbasî wir bibin. Heta vê kêlê jî hewldanên wan hene ku bikaribin van xetan çareser bikin va kabloyên hane ku hatine birîn careke din bi hev de girê bidin ku kehrebe bigihêje bajarê Kobanê lê ev xebat ji alî van komên çeteyê ku derbasî navçeya Sirînê bûne ku di wê herêmê de bi cî bûne nahêlin ku ev xebat pêk were lewra qutbûna kehrebê û ev dorpêça girankirî li ser bajarê Kobanê berdewam dike.